Di mawê heyvekê de ji Silêmaniyê heta Tutgehiya Zaxo zêdetirî 11 dronan arasteyê Herêma Kurdistanê hatine kirin. Ya herî dimahiyê jî li ser kêlgehên naftê bû. Berdewamî yanî arastekirina dronan bû ser Herêma Kurdistanê wekî meseleya xolbarînê lê hatiye li Iraqê. Rûş naçîtin, dron arasteyê Herêma Kurdistanê nehêne kirin. Serokwezîrên Iraqê Mihemed Şiya Sudanî ku fermandarê giştiyê hêzên çekdar e, bi hemî heybeta xwe derdikevî dibêjît ez nizanim ev drone ji kî ve tên. Ez nizanim kî araste diket. Ez nizanim çawa fermandarê giştiyê hêzên çekdarên Iraqê xudanê xwe wê hêzê wê desthilatê nezanîtin ka dronên bomberêjkirî ji kî ve têne arastekirin bo Herêma Kurdistanê û heta Iraqê jî. Li ser van pirsan û rehendên li pişt van hêrişan. Ji xanima Newal Mûsewî şirovekara siyasî ji Bexdayê dipirsim. Xanima Newal tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Me got di heyvekê de zêdetirî 11 caran hêrişên dronî arasteyê Herêma Kurdistanê hatine kirin ji Silêmaniye û heta Tutgehiya Zaxo. Yanî kempên penaber û awareyan. Firokxaneya Navdewletiya Hewlêr û Silêmaniyê bi berdewamî û heta dimahiyê heme dît di 24 demjimêran de du caran dronên bomberêjkirî arasteyê kêlgehên naftê hatine kirin. Rehendên li pişt van hêrişan, armancên li pişt van hêrişên dronî çi ye? Silav li we û li hemû bînerên Kurdistan 24 bin. Beriya em behsa armanc û mebestê wan êrişan bikin yan ku wan hecemata ku di wan dawiyan de dikin ser Herêma Kurdistanê û em behsa hin sedeman dikin hindeka peywendî bi aliyên navdewletî hindekan jî peywendî bi aliyên navxweyî ve heye. Lê ew eger em behsa wan êrişan bikin ev yên îro nîne lê heya me hin sala ye ku ew êriş berdewam in û berdewam bûne û gelek hêsan e em eşkere bikin ku ew dron ji kî ve têne arastekirin, ji kîjan parçeya cografî li nava Iraqê têne arastekirin û di corê wan çek û dronan jî em destnîşan bikin. Hindek aliyan ew çek hene lê mekanîzmên arastekirina wan û corê cografiya ew deverên ku lê têne arastekirin hê nehatine aşkerekirin û em dibînîn ku saziyên aborî û li Herêma Kurdistanê û tenane li Bexdayê jî têne armanckirin. Ew jî ji bo çi vedigerê ku ta niha em nekarîne rastiyên wan êrişan bêne eşkerekirin ji bo lawaziya wan lijneyane ku ji bo wê mebestê hatine. Eslê xwe de ew lijne kîne xanima Newal, ew lijne kîne û evên van hêrişan dikin kîne. Pirsyar ev ye, Wezareta Nefta Iraqê çû digel kompaniya Amerîkî ya HKN, heman kompaniya li kelgeha naftê ya Sersinkê kar diket, girêbestek wajû kiriye. 24 demjimêr li ser wajûkirina wê girêbestê derbas nebûn, hêrişî ser kêlgeha naftê hate kirin ya ku HKN tê de şol dike li Sersinkê. Yanî ev e bû çî rû didet? Ev tişte aya tesaduf e? Belê. Nexêr ew tiştekî ji nişka ve niye, ji sutfe niye. Ne ev ne êrişa yekem û ne dawî jî dibe. Herêma Kurdistanê ger em behs bikin, em biçîn bersiva pirsa duyem bidin. Armancên dubarebûyî yên ser Herêma Kurdistanê piştî wê yekê tê, piştî Herêma Kurdistanê hin girêbestên giring di gel aliyên giring ên navdewletî yên patrolê kirin. Ew ser asta siyasî ew girêbestên li Herêma Kurdistanê hene ji hin aliyan ve têne redkirin. Tenanet Wezareta Patrola Iraqê jî nerazîbûna xwe li hemberî wan girêbestan nîşan da. Ew jî hemû ew pirs jî pêwîstiya wan bi lêktêgihiştinê heye û karîgeriya wan ser têgihiştina hebûye û. Taybet bi wan êrişan jî ku niha di rojevê de ne, ji bo pekxistina wan girêbestaye yên ku Herêma Kurdistanê digel kompanyayên cîhanî îmze kirine yan ku ez bi şefafî bêjim kompanyayên Emerîkî û her wiha belkî ji ba destê hindek ji wan rikaber yan hevrikên wan kompanyayên li Herêma Kurdistanê li Êraqê jî kar dikin, belkî wan jî hêsankarî kiribin. A li vê re dixwazim zelal bî xanima Newal. Boçî Iraqê û di vê qonaxê de ku Herêma Kurdistanê girêbestên taze jî digel HKN kirîne û li Herêma Kurdistanê kar dikin, Bi dehan kompanyayên mezin ên Amerîkî hene di warê naftê de kar dikin. Boçî Iraqê çû HKN hilbijart bo girêbesta digel wan îmza biket û ew êrişên droniyê têne kirin jî li ser heman kêlgehane yên ku HKN tê de kar dikin û weberhênana naftê diket. Boçî? Çi armancek Iraqê li pişt e? نعم. Belê. يعني الصفقة التجارية أو Ew الأهداف girêbendên التجارية قد ticarî yên تبدو bazirganî يعني واضحة belkî أكثر rûn û مما aşkira ne يعني û المسائل الأمنية. zêdetir in ji نحن pirsên نشير ewlehî. إلى Em يعني behsa wê تصاعد dike amaje وتيرة bi الأحداث wan السياسية zêdebûna wan وتوترها rûdawên وانعكاساتها siyasî على yên المستوى emnî الأمني dikin وبعض ku الرسائل توصل rengdanever أيضا ser من خلال rewşa استخدام emnî jî هذه hebûye المسيرات û di rêya واستهداف wan الشركات dronan de الاستثمارية em الأمريكية dibînîn تحديدا. ku kompanyayên طبعا هذا Amerîkî yên يعني weberhênanê di warê يوحي petrolê jî de ويعطي انطباع têne bi عن armanc تحول girtin. Ew الملف من jî ملف ramanekê محلي إلى digehîne ملف ku محتمل يتصاعد dixwazin بشكل تدريجي أن dosyeyeke يتحول إلى ملف navxweyî biguherin ji bo دولي dosyeyeke navdewletî وتدويل هذه an ku الاستهدافات وارد wan جدا خصوصا êrişan أن bikin يعني weke سرعة amajeyek bî تكرارها ji bo يوميا تقريبا الإقليم wan يشهد kompanyayê girêbestan تصاعد digel في Herêma Kurdistan المستوى dikin الأمني من û belkî يعني peyamek jî الاستهدافات be عبر المسيرات ku وصواريخ di rêya wan الكاتيوشا وغيرها dronan de yan وبالتالي هذا ne dronan محتمل bi tenê أنه belkû ينقل katûşayan jî de الملف إلى gelek caran ew التدويل êriş têne وهذا ما encamdan يؤثر û جدا ew على dixwazin مستوى wê peyamê العلاقات li ser asta navdewletî الداخلية bigehînin ومستوى العلاقات û ew jî الاقتصادية bandora كذلك gelek الاستثمارية طبعا ya neyênî لابد heye من الإشارة ser إلى asta أنه aborî û peywendiyên تدويل navxweyî هذا û yên derveyî الاستهداف jî قد يؤدي û إلى فرض ew عقوبات أو armanc على jî الأقل ez محتمل di vê أنه bawerê تدخل de me أطراف ew عسكرية êriş في هذا النزاع wê وتؤثر bibine سلبا sedem على ku مستوى الاستقرار bi nerênî الإقليمي bandora wê li والمحلي ser herêm والسياسي ser Iraqê لكن hebin بالنتيجة على û المجتمع rûbirûyî العراقي على sizayên القيادة navdewletî bibin العراقية أن û تتخذ دورها بدور gerek بقوة وفاعلية serkirdat ya أكثر Iraqê وتحدد gelek وتشخص bihişyartir الجهات التي أطلقت pêngavên هذه xwe المسيرات باستمرار biavêjît وأن لا û wan تسوف aliyan destnîşan نتائج bike التحقيق yên ku مثل wan كل مرة êrişan لأنه encam didin da ku بالنتيجة ew bûyer هذا dubare nebine التسويف çi ji وفي ber ku وفق di هذه الفترة encamê الزمنية de التي يشهدها ew العراق والمنطقة doxa والتحولات ku niha الجيوسياسية rewşa ستكون Iraqê يعني û ya مختلفة deverê bi النتائج temamê عن tê الفترات de ye السابقة بالسابق û كان wê ممكن cida أنه be ji هذه wan الأحداث heyamên تعتبر derbas أحداث bûyî محلية Baş. ولن û تؤثر ew على Xanima Newal الاتفاقيات أو ولن başa تؤثر على مستوى me gotî العلاقات di العراقية مع mawê المحيط heyvekê de الإقليمي لكن zêdetirî اليوم 11 dronan تختلف ji تماما Silêmaniyê heta Tûtgehiya Zaxo arasteyê Herêma Kurdistanê hatîne kirin. Ev e hevdem digel birîna qût û bijêwa zêdetirî milyonan kesan li Herêma Kurdistanê zêdetirî 75 roja Iraq mûçeyê mûçexurên Herêma Kurdistanê nahnêrît. Nahêlîtin nafta Herêma Kurdistanê zêdetirî du sala bête hinardekirin û amadenîne beramber mûçe û budceyê jî fireket. Heman behsê budceyê nakin ji xwe hema me me budceyê lîste îna der carê carê bila mûçeyê firêkin. Lê پرسیار ئەvەیە ئەvە چەند ڕۆژێکن بە بەردەوامی هۆشداری ji ئەمریکا تێن بۆ سەرۆک عێراقی ئەگەر تو هێزên چەکدار گروپên چەکدار لە عێراقی کۆنترۆل نەکەی ئەم دێهێن کۆنترۆل کەین. برایاتە پشتی کو ئەv زەرەر و زیانەت گەهنەوان کێلگەهên کۆمپانیên مەزنên ئەمریکی تێدا کارتکەن دێ بەرسڤ ئەمریکا بۆ van گروپên چەکدارên لە عێراقی کی بیت خۆ خۆ درۆنش ئاسمانە ناهێن حاشا لله هەمی ji خارûna verast عێراقی تێن هەر کەس دزانیتن بۆچی کەس ji عێراقی ناهێت بژیت ئاش vêre tên ئاوی کەسی ئەنجامدا ئایا بەرسڤ ئەمریکا بەرامبەری van هێرشان و vê vê باڵا دەستیە گروپên چەکدار لە عێراقی حتا کەنگی حتا کەنگی دێ بێدەنگی بیت. Bêguman me amaje bi wê yekê da ku ger wan êrişan zêde bûn û kompanyayên Amerîkî zêdetir hatine armanc girtin û me digot di berê de ew dosyeyeke navxweyî bû lê niha bi armancgirtina wan saziyên ku destê Amerîkayê jî tê de hene ew dibe sedem ku ew dosye bi. navdewletî bibe û wê kartvedanên Amerîkî jî hebin. Ew ne ez nabêjim ku girjiyên serbazî lê layenê Amerîkî karînên wê yekê hene ku bi rêya çavdêriya asmanî wan cihan û wan aliyan destnîşan bike ku ew dron jê têne heldan. Ew ji ez di vê bawerê de me ger ew êriş berdewam bin, Amerîka wê gavên nû biavêje ji bo sizadana wan aliyan yên ku wan êrişan encam didin. Yan bi awakî rastewxo jî belkî ew jî egerek vekirî ye, egerek bihêz e ku wan aliyan ji aliyê serbazî jî ve biket armanc. Baş e, gelek spasiya te dikem xanima Newal Mûsewî şirovekara siyasî ji Bexdayê. Axivna xwe temam bikim.